تماشاوانê hêjagirê dayê nakokiyên li derya navarast aloziyên di navbêna Tirkiye û welatên Yekîtiya Ewropa de Serokê Şaxa Diyarbekirê Partiya Pêşerojê Aydın Altac ji Diyarbekirê li gel min e. Dembaş Kekê Aydın. Kek Aydın destpêkê de selametiyê ji te re dixwazim ku ji vayrosa korona tê rizgar bûyî. Kek Aydın pirsa xwe ji wir destpê dikim ku îro wezîrên derve yên Yekîtiya Ewropa dicivin. Mijar sizakirina Tirkiye dibêjin ku Tirkiye li derya navarast aloziyan peyda dike. Nirxan di nav li ser vê mijarê çi ye Kekê Aydın? Belê. Ez jî spas dikim Kek Cemal. Ji Diyarbekir silav û hirmetê xwe dibêjim. Ev bi yerek ku li deryaya naverast gerekî taybet e. Gerekî giring e. Ji bûna Tirkiye jî, ji bûna herêma me jî. Lê ez dikarim vêya bînim ziman, hikûmeta Tirkiye divê xusûsê de pir gavê xeletî avêt û em bêjin divê van gavê xeletî jî mixabîn berdewam dike. Em bêjin çima? Kek Cemal em zanin ku îro têkiliya dewleta li ser şexsa nameşe. Serokkomarê Tirkiye her dem tîne ziman ez bi serokê Amerîkayê re, bi serokê Fransayê re têkiliyê me başin, em dostê hevin, em bi hevdûra dimeşin, lê em tiştê dibînin ev ya tişkî di nava dewleta da were meşandinê nîne. Di nava dewleta da mafê wan dimeşin, stratejiya wan dimeşe û em bêjin tiştê dîplomasî dimeşe. Türkiye di deryaya naverest da divê xusûsê da gavê pir xeletî avêt. Em çima vîya dibêjin? Çarê îlonê da serokê me Birêz Davutoğlu, Ahmet Davutoğlu di 16 xusûsa da Türkiye, hikûmeta Türkiye evê çi bike van fikr û peyamê me hanî ziman. Lê em bêjin di ser dava bû 10-15 roj derbas bû. Hikûmeta Türkiye hê jî bi gefa bu bi xeletiyê xwe berdewam dike. Tiştê ku em ê bikin çi ye divê da? Mafê Tirkiye di deryaya naverest de heye. Bivya bi diplomasiyê, bi siyasetê gere were femkirine. Ev deryaya naverestê da piskireka Türkiye Yunanistanê heye divê da. Piskireka Türkiye o Yekîtiya Ewropa ya jî em bêjin ki devletekî dinê tune ye. Lê ev xeletiyê Tirkiyeyê vî piskirekê weka ku ev piskirek nava Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê da ya jî em bêjin rojhilata navîn devletê rojhilata navîn da wisa tê femkirine. Wisa hat femkirine. Ji bo çi? Ji bo ku hikûmeta Tirkiye bi rastî politikekî nemeşande yani. Kekê Aydın dixwazim wê pirsê dikim yanî di warê pêwendiyên dîplomatîkên Tirkiye li gel Yekîtiya Ewropa de niha rastiyekî rûdaye ku hemî welatên Yekîtiya Ewropa beramberî siyaseta Tirkiye ku li derya naverast rêvê dibe hemî bûneyek îro wezîrên derveyên Yekîtiya Ewropa dicivin li ser vê babetê piştî sê rojan serokên Yekîtiya Ewropa dicivin ger Tirkiye gav paş de navê jê ji vê siyaseta xwe dibêjin ku em ê Tirkiye siza bikin. Kek Cemal, eğer ki Türkiye divê sê çar rojê da Belê Kek Aydın. Gavê baş navêje o siyaseta xwe xurt neke, di têkiliyê xwe xurt neke, tirsa me ev e pêşerojê da ev 24 îlonê 25 îlonê da ev serokê Yekîtiya Ewropayê devleta ew werin bicivînin. Divê da ji bûna Tirkiye biryarê daha xerab derin pêşa me. Ev vî sê rojê da gerek hikûmeta Tirkiye şev û roj ranezê bi her awayî siyaseta xwe û armanca me ê Tirkiye di deryaya naverest da çi ye? Em ji bo çi dişxunin? Daxwaziya me çi ye? Gerek em vêya bînin ziman ku ji bûna piskirek derneyên pêşa me. Bi şaşîtî, bi xeletî û em bêjin bi gefa Türkiye siyaseti bimeşine
اوی که ته جهانی زمان همو دولت جهانی لهمبر ترکیه ابن یک اویا سیاست دنیا سیاست جهانی به گفا به امبیجم به خلاتی تشکی قبول نکه پرگن نکه که ایدن هر وها بابتا لیبیا و گریدای هبو ایرو برانبری کمپانیا که ترکیه سزاحات دان کو او کمپانیا آلاوین شهر آلاوین چک درباسی لیبیا کرنش بر ویکی تی سزادان گلو ترکیه وی مافی بخورد بینی کو نتوین یک گرتی درباس کرنا چکان قدغه کریه بو لیبیای و ترکیه پشتگیریا لشکری بده لیبیا لعالیه کی هر وها چکان ری بکه نرخاندنا و سروی چیه که کمال نزی مهکی بره بو براستی تیسا برنامه کی ودا من فکری خوانی زمان Armanca Türkiye elvede ne köy çeku rakta embejin bike Libya olvedere be tarafekira peşkirti bike. Armanca Türkiye elvedere aramya gele Libya'ya bevi şekli banyana zaman o siyaset ahı vekak embejin anak emtinin zaman çavak derya naveres bişaşiti gava avet elvedereji bevi şekli hani zaman iro evyaji bina psikolojik derket peşiya Türkiye. Evde hususiyle teşkil neji bejim kek Cemal hükümete Türkiye siyaset anlamda Türkiye bir gefa bir cezakirine o embejin bir tırsı siyaseti demeşine gele Türkiye'ci divan hususada beden demine evi hükümete Türkiye evan psikolojik deryaya naverasçı, Libya'yı, embejin Suriye'yi, Mısır'ı bir şekilde demeşine evya siyasete dünyayı da cinabine evya şaştiya evya hükümete ne da berçave ne nabine em heviyeme eve iro pır denen nemine iro ve saati hükümete Türkiye avan haleti yok da berçave o siyasetteki baş memeşine ve kakımın gavadın ejhani zamanı çardı ilonda serokemeye geçti dışazda hususa da emeçi bikin emeçi nekin avana hani zaman evya jbuna diplomasiye jbuna siyasete jbuna heramame ki jan başı ki jan başı ev hükümet bana da berçave ez baverim devi ser çavrojeda siyasete ilo yakiti Avrupa hembera Türkiye demeşine embejin siyasete embejin hembera Libya hembera Türkiye'de meşandine ev saateki zutur vere ve gerandine kek aydın her vaha nefandine kaya şuru vekarin siyasi des nişand ku Türkiye jbergu fokusa nafxoyi derbasi fokus heke derve bike yani ew aloziyên Tirkiye duwarî aborî de hene duwarî siyasî de hene duwarî demokrasî duwarî mafê mirov de hene dixwazê wê fokusê derbasî derve bike got bikaribe bi şêweyekî wisa raya giştî organize bike li Tirkiyeyê nav Tirkiyeyê de nirxandina te li ser wê yekê çiyekekê ait Kek Cemal eji viyatinim zaman raste Türkiye hükümete Türkiye ani da ali aborîdacî da ali her avayda yani her avayda kedi tengasi ki mazın jibuna xwe o şirîkê xwe biçûk li piya bigire hükümete Türkiye jibuna bejin hükümet berdevam bike o vana neyin zaman gel vana ne de berçave xwe de van psikolojik dervayjî ji xuratka veka bejin malzemeki ebusa bejin malzemeki o evya jibuna siyasete Türkiye jibuna xwe demeşine jibuna hükümeta xwe demeşine em partiya peşeroje em li her heremi li her GM dibêjin îro armanca Türkiye em bêjin di alî aborî de jî di alî aramî de jî ji partiya ji hükümeta pir girîngtir e li Türkiye 83 milyon kes heye 83 milyon kes li hükümetê dinêre hükümet ji buna ku em bêjin hükümeta xwe berdewam bike van gavê şaştî bavêje bi pêşeroja 83 milyon kes dileyze ev jî tişkî baş nîne di nava Türkiye'de psikolojik pir zêde ne
جخورات که معظمه جخورات که yani جمنا حکمت آخو لپیا بله وانا پیشتا دبه لام پارتیا ما لهمبرا ویاجی و هم بیشن لهمبرا سیاست دروای ترکیه جی براستی o جمنا پیشروجا ترکیه کی جان باشه امتینین zaman o gele Türkiye jî viyad bine. بله gelek spas Aydın Alçaz Seroki Şaha Diyarbakır Partiya Peşeroji Guj Diyarbakır'e tel gelme.